15 êrişa Tirkiye bi balafirên xwe û piştevaniya çekdarên Der'el Forat yên ser opozisyona Sûriyê li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Şer û pevçûn navbera çekdarên Der'el Forat û Ertêşa Tirkiye çekdarên YPG li derdora Efrînê û taybet gundên Sînorî ro didin. Jêderek taybet ji navenda bajarê Efrînê ji arkêra ragihand. Ku duhib şevê heta berbanga sibehê balafirên Tirkiye li ser esmana bajêr difrên. Dengê bombeyan li nîzîkî bajarê Efrînê hat bihîstin û derdora bajarê Efrînê hate bombebaran kirin. Jêderekî amajebûyekê kir ku balafirên Tirkiye duh roja duşemê gundê Sinarê yê Sînorî tondî kire armanc û di encam de welatiyê bi navê Arif Ezîz jiyana xwe ji dest da. Herwiha derdora bindava meydankê û derdora şûnewarên Kela Nebî Horê bi êrişên balafirê hatine armanc kirin. Derbarê şer û pevçûnê navbera çekdarên Der'el Forat û çekdarên YPG kontrolkirina çekdarên Der'el Forat ji hin gundan re jêderê da zanîn ku gundê Umera û Qestelê û Ubêdanê ketiye dibin kontrola çekdarên ser opozisyona Sûriyê. Lê nûçeya kontrolkirina Çiyayê Parsê tanha nehatiye piştrastkirin. Ji ber ku duh biryar bû Kongerek Rojnamevanî ji aliyê Artêşa Tirkiye li Çiyayê Parsê bihata li darxistin. Lê ji ber armanckirina Çiyayê Parsê ji aliyê çekdarên YPG ew kongir hata paşxistin. Rewşa sivîlan li bajarê Efrînê roj bi roj zehmettir dibe. Ji ber ku balafirên Tirkiye herdem bi êrişên xwe li ser gund û navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ji ber wê yekê gelek malbat hewl didin berê xwe bidin taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê. Lê ji ber dorpêçkirina Efrînê nikarin ji Efrînê derkevin.